Belê temaşevan hêja li vê dawiyê Ehmed Şara Serokê Qonaxa Veguhêz ya Sûrî berdewam behsê Kurdan dike, behsê Bakur Rojhilata Sûriyê dike. Hêma dike êdî Kurd eger nizam çi bikin wê bibine bala serê Sûriyê, Iraqê, Tirkiyê heta dawiyê. Dema ku çûye New York jî bo civîna Komela Giştî ya Neteweyên Hevgirtî di hemû daxuyanî û civînên xwe de her behsê Kurdan, behsê rewşa Rojavayê Kurdistanê kiriye. Gelo Kurd bi wisa bi hezkarî teamulê digel dikin. Helbete ku di nava Kurdan de bîr û boçûnên siyasî yên cuda hene, şêwaz yanî eqliyetê şêwazê îdarekirinê cuda hene lê kes nabêje em ê cuda bîn. Hemû dibêje em dixwazin defakto bihê qebûlkirin Sûriye wekû berê nebe. Di çarçovê Sûriyeyê de mafê hemû pêkhatan parastî be tefahum gel demografiya Sûriyê bête kirin. Êdî rewş bi vî awayî ye. Bedir Mela Reşîd Vekuler li Qamişlo digel me ye. Birêz Bedir dema te baş be. Êdî di çarçovê ew rewşa ku li Şamê heye. Demeke me bi hev re nîqaşa rewşê neke. Ji bîra te ye dema ku Esed çûy êdî aha li wê rojê me nîqaşa rewşê kir heta niha ne. Lê niha rewşeke din hatiye. Piştî heşt neh mehan dîsan li Şamê eqliyetek heye ku dixwaze her tiştek li bin balê wê be. Tu dibînî çawa teamulê digel Kurdan dike, digel Durziyan dike, digel Elewiyan dike, digel beşeke Zûriyê Sunneyên me jî wan yê vekirî dike. Tu vê rewşê çawa dibînî gelo bo heta vê rê gihişt? Dema we û a temaşevanê ku temaşevanê min ê hêja baş be. Bi rastî wek tê bîra we wek ji bîra me jî nacin. Rojên xweş bûn hilwişandina rejîmê. Lê mixabin merov kari bêje buhara Sûriyê nî Bi tevahî miletê Sûrî pê wilo şanaz bû, nêzî sê meha berdewam kir. Ew sê mehê heya bi taybetî ji bo bi xatirê Kurda gem bêjin yanî. Heya rêkeftina dehê Adarê di navbera General Mezlûm Ebdê de û Ehmed Şer'a de çêbû. Piştî wê bi sê roja mixabin gi ew yasaya a navber ya a demkî gihat ragihandin û ew yasaya han gelek xeyal û hêviyên xweşî Kurda bi taybetî şikenandin. Ji ber ji wê roj yanî xuya kir ge Kurd wek dibêje netew di hundirê Sûrî de vegeriyan xeleka yekem yanî ji bo xatirê me mesela doz û berxwedanî ya ge di bo xatirê mavê Kurda dikin. Ji ber ev 70 sal bêhtir ge partiyek Kurda di Rojava de hene yanî nêzî 70 salî ye. Û Kurda got ev rûxandina rejîmê deriyekî pir mezin ê veke ge Piştî va qeysa salan gi mero karibi gavinî xweş bavêji bêyî gi wek pêjin Belê mixabin peywendî nema bi hîvya. Erê her ça be birêz Bedir vekolerekî Kurd e û bêguman çavdêrî siyasî ye jî li ser pirsa Sûriye Rojavayê Kurdistanê em berdewam bi hev re nîqaş dikin. Taybetî ji bîra min e li wê demê ku rejîma Esed çûy Êdî li Stenbûlê bû me bi hev re nîqaşa rewşê dikir ew gelekî geşbîn bû heta zarokên wî jî li pişt wî bûn bêguman di kamîrê de derketin ew jî gelekî keyfxweş bûn heta ew bi xwe çûbû Şamê jî lê niha li Qamişlo em digel wî diştexilîn dibêje mixabin ku Şamê bêguman bersiveke cidî bo wê pirsê neda ku awa ku hîviya xelkê bû dibêje bi tenê sê mehan dûm kir ku Xelkê Sûriyê hemû bi hêvî bûn êdî rewşeke dî lê piştî sê mehan êdî bûyerên peravê çêbûne û rewşa durziyan çêbûye û gefên ku çapemeniya nêzî hikûmetê û bi taybetî jî kesên nêzîkê wê li Kurdan dixwin. Birêz Bedir ez barim niha ê Belê em bêguman rewşa Sûrî wisa ye temaşa vanêja. Niha rewşa Sûrî bêguman yekê ji faktên sereke, pirsên sereke ku fokil sere Mijara Kurdan e, pirsa Kurdan e, HSD ye, Bakur û Rojhilata Sûriyê ye ku tê de bêguman Kurd baladestin, rêveberiya xwe sere gel û çawa teamud gel tê tekirin berdewam. Berpirsên Sûriyê wisa hêma dikin, pêwîst e ew tevlî artişa Sûriyê bin. Heta Ehmed Şara dibêje heke tevlî nebin wê Tirkiye hêrişê bike ser. Çavdêrên siyasî dibêjin gel û çawa qebûl e serokê welatî gefê li pêkhateyekê welatê xwe dike bi rêya welatekê din. Kewata Kayk Bedir, yanî Ehmed Şara Tirkiyê bi kar tîne bo gefkirinê li Kurdan, eger ewa ku ew dixwazin wê nekin. Tu vê mesajê çawa dibînî? Lêborînê dixwazim. Lêborînê dixwazim ser birîna wê na. Yanî ev wek min dianî ziman mesela ge piştî rêkeftinê ev guhertinek di hundirê Şamê çêbû. Şam dest pê kir mixabin gibdû naskirina yanî îtîrafa a navdewletî vê dikeve Û dev ji mesela îtîrafa hindirîn bi ber dide. Ji ber wilo mesela aloziyê ê berava Sûriyê derketin û aloziyê Siwêda dû ra derketin û komkujiyên mezin li wir hatin pêkanîn. Ji ber gi çavê Şamê lê bû ka we çawa ez Emerîka razî bikim, çawa ez dewletê Ereba razî bikim. Piştî gi ev razîkirina hanî gi bi rê ket û piçekî hat derbas bû, ana jî îca Şam mesela gi vedigero wê gavê gi berê Kurd metirsiya Wek em bêjin gi navbera her çar dewletê gi Kurd perçe kirine Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê de rêkeftinekî ewlekarî û komîtekê ewlekarî hebû bêhtirî 40 salî her roj hevdû yanî her em bêjin ne roj yanî bi demkî hevdû didîtin û ka çawa di pêşiya Kurda de em bêjin doza Kurd de bisekinin. Ev jî ew axaftina wî nî gûlo bi taybet gûlo bi wê herfê han bi wa gotina bi ser zimanê wî hatibe neqilkirin gi rast be em vedigerin wê qunaxa hanî gi em hersî dewletê gi li herêmê û piçekî Îran hîna ne di wêneyê de ye, bes Îran jî yê têkefê de wextê gi rewş wilo berdewam bike gi em qebûl nakin ti mafê Kurda bi dest bibin. Ji ber wilo bi piraniya netewa Kurd em bêjin di hundirê Sûrî de bersiva vê gotinê hat kirin yanî gi ev tiştekî nayê qebûlkirin û Kurd çi qeysî pê re diçe yanî roj bi roj Kurd bêhtir li xwedî li biryara xwe nî siyasî derdikevin li Rojavayê Kurdistanê û bêhtir lê derdikevin gi çê nabe em ji heqê xwe ve vegerin yanî ti heqê xwe nî ê Kewata mesela birêz Bedir, rêveberiya mirov xwe nî pêwîst e bi hundirê taybetî Sûriyê. Kurd li Rojava çawa li vê meseca Ehmed Şer re têbigihin gelo dema ku dibêje Kurd gef in eger li bakurê Rojhilata Sûriyê rewşek in de gef bo Tirkiye bo Sûriye bo Iraqê nizam bo çi bin. Yanî mesecê nî çawa pêwîst e bê nexwandin gelo? Bi dîna te îradeyeke biçûk biçûk jî heye li Şamê ku nêzîkî Kurdan be pirsa wan qebûl bike çareser bike. Fermû Tirkiye jî hewl dide çareser bike. Ne çareserkirina gi ew dixwazin û çareserkirina gi miletê xwe Kurd dixwazin ji hev du cuda ye. Ev ev mes yanî sedema serekeyî gi lihevkirin heye ana na. Yanî belkî ev 20 sal e dewleta Tirkî jî tîne ziman bê mesela Kurd çareser bike lê kîja çareserkirinê û miletê Kurd kîja rengî çareserkirinê dixwaze her du ji hev gelkî dûrî hev in. Îro Mehmed Şera yanî berî çend rojekî li ser televîzyonekî erebî bû jî min anî ziman. Gi çend gotinê wî tu bi hev girê di mesela gi divê yasaya 107 a rêveberiya xwecehî û gotina wî nî mesela ser gotina a gi Tirkiye bi belkî êrîşekî bike û çend gotinên di hene gi tu deyni ber hevdû em vedigerin li wek dibêje wextê Be'es yanî ew metirsiyek Be'es danî pêşiya Kurda bi êrîşê bi yan bi tundirî bi. Ji ber wilo ev ev gotinê han pir metirsîdar wextê gi em ne ji aliyê Kurda tevî ji aliyê Sûrî bi tevahî ve wextê gi ev gotin bên ber danîn cem hevdû mana wî na rejîma berê dîsa ciyê xwe digirit zihniyeta dewletê de di aqilê wê de. Ji wilo ji aliyê Kurda ve îro tê xwestin ku Kurd dîsa lihevkirina xwe nî siyasî a ku di konferansa Kurdî dibû ku wê lihevkirina han bi rengekî pratîk yanî dakevin dakevin bi miletê xwe re bicivin û aliyê partiyê her du aliya ê çi ê aliyê PYNK'ê û Xweseriya Demokrat bû çi aliyê ENKS'ê bi hevdîtinên ê ku em bêjin rojane bi heftane bi di nav wa diçê bibin ku ev Gefên li ser Kurda tên kirin çawa bersivik wa bê kirin û çawa Kurd karibin xwe biparêzin û daxwaziya xwe bêhtir ji miletê Sûriyê re û ji dinyayê re bidin xuyakirin. A di dwa yek hey ev jî vê miletê Kurd vêna ji yanî ji Emerîkayê re xwe xweşik bê zelalkirin li ser çi dîsa navê ENKS'ê be çi ser PYNK'ê û Xweseriya Demokrat be. Mesela a nûnerê Emerîkayê ji Sûrî re Tom Barrack Carnekî wisa dibêje carnekî gotinên wî nî hem tên wek maneya ti ti reng ji rengê federaliyê û nenavendiyê nayê qebûlkirin û carekî dijî dîsa dibêje dibê YPG û HSD hêz nî ê gi bi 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 Amerîkayê re tehalûfa Belê wan belê heye. birêz Bedir Ji ber wilo helbete vê daxuyaniyên nerînekê Amerîkayê Bahçelî jî zelal hebûne li hebe. vê dawiyê tu niha li Rojavayê Kurdistanê li Qamişloyî Tu ji nêzîk ve rewşê dişopînî lê vegera Kurdan jî hebûye weke te gotî li wir. Kurd piştevaniya wan heye, Fransa heye, Almanya heye, heta Amerîka jî heye. Di çarçovê heta dîdara Trump Erdogan jî sebaretî vê pirsê tê gotin ku hatiye nîqaşkirin lê heta na bawekî eşkere zanyarî nîne gelo çawa behsê rewşa Rojavayê Kurdistanê keye. Kewata gelo rewşa Bakur Rojhilata Sûrî taybetî pirsa Kurdan li Sûriyê qabilî wê yekê ye wisa ya xav û bê lawaz e Ku her tiştek Şamê û derdor bixwazin wisa be, yan defakto ye, rewşeke din e pêwîst e teamul gel bête kirin. Na, ne ew qeysî lawaz e. Yanî ji bo xatirê dilê her kurdekî jî rehet be, rewşa kurdê Rojava ne ew qeysî lawaz e. Di sedemê wê hene. Yek jê jî di ew dewletê desthilatdarî gi zordarî û komkujî û li dijî kurda dikirin îro ew bi xwe lawaz in. Yanî em bêjin wek dewleta Sûriyeyê bi xwe lawaz e, dewleta Iraqê ji alîkê bi lawaz e. Îro dewleta Tirkiyeyê jî di gelek metirsiya de ye di hundirê xwe de ji ber rêveberê Tirkiyeyê nê gihene ana tev giyan 80 saliya xwe. 75 80 saliya xwe û ji karê siyasetê ve karekî ew gelkî westandine. Navendê di hundirê Tirkiyê de em çi bêjin navendê wan î ge di wa her deh salê dawî de meselê ê rêkberiya di hundirê Tirkiyê çêbû mesela mihawela a înqîlabê çêbûbû li Tirkiyê 2016 Meselen wênî aborîyenî gelekî giran hebûn. Ana îro di navbera CHP û desthilatdara Tirkiyê de gelek em bêjin aloziyê siyasî hene û gelek rêveberê wê girtine, serokê belediya Stenbolê girtine. Ev ev tev jî didin xuyakirin di hundirê Tirkiyê bi xwe de siyaseta ji a Bakur ê Kurdistanê cuda di hundirê Tirkiyê de Tefaulek yanî lihevketinekî siyasî nî pir mezin heye, rejîma Tirkiyê dixwaze rengekî nû ji xwe re derxe holê. Bes ew rengê nû jî divê me divê dema gi wî rengê nû derxe li vê dekê Kurd li Rojava statuyekî distînin, dixwaze herduka balans bike. Kurdê Rojava tiştekî nestînin heya gi em li Bakur mesela xwe çareser bikin. Li vê dekê jî Kurd ji wa tê xwestin du tişt in. Îro Kurd heya ana yek wek em bêjin bi zelalî heya ana da xuya dane xuyakirin gi ne em li em ne li aliyê şer in, em li aliyê rêkeftinekî ne bi Şamê re ti daxuaniyê şer ji Kurdan nayê kirin. Ev tiştekî erênî ye. A di dua wek min got tê xwestin ji wana li hevdû vegerin, hertim rûniştinê wa, civînê wa çêbibin. A sisiya gi çi qeysî rewşa xelkê xwe nî xwecihî xweş bikin, yanî xelkê bajarê xwe xweş bikin ji bo xatirê ev xelkê han Li ser wana neyê lîstin bi destin ji derve ve mesela di ragihandinê de Kurd karibin nerîna xwe nî di ragihandinê de xurtir bikin û a di dan û stendinê navdewletî. Ev jî pir giring e dan û stendinê navdewletî îro Kurd derxin astekî pir bilind ji asta a eskerî û leşkerî em hîna duê astê de ne şerê DAIŞ'ê wana lê îro Ev de factoya han vê di yasaya Sûriyê de ciyê xwe bibîne. Ji ber wilo îro zimanê me vê bê guhertin. Metirsiyê DAIŞ'ê li cî ne, lê mesela metirsiya miletê me û netewa me nî. Ev sedsalê wê jî di rêk yanî va rejîmê han ew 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 em êşandin ew jî li cî. Bedir Mela Reşîd Vekuler û çavdêrî siyasî li Qamişlo. Gelê spas.